Ev stran ser heştê Adarê me çêkiriye. Ev cara yekemîn e li Şingalê de stranekê ser heştê Adarê çêdikin. Kêfxweşiyeke mezin e em îro li Şingalê xwedî derkevin, li çanda Şingalê xwedî derkevin. Em provê heştê Adarê dikin. Em niha prova dibin. Em Em li mozîqê jî dirim strana jî dibêjin. Ez dixwazim em keç ku jinê êzdî heştî adarê pîroz bikin bi coşeke mezin. Navê min Dildar Hisên e. Em weke koma jinê Koma Hêviyê Jinê Şingalê ev strana heştî adarê me klîpê wê çêkir. Bi rastî hanî berî fermanê yek îş me nizanî heştî adarê çêr lê me Piştî em revîn, piştî fermanê ê me zanî heştê Adarê çi ye û me nas kir û Roja Jinên Cîhanê ya heştê Adarê. Bi rastî yanî me divê îsal ji par û salê derbas bû yanî bi tir taybetî jin jî tevlî heştê Adarê bibin û bi tevlîbûneke xurt heştê Adarê pîroz bikin. Bi rastî yanî min gelek kêfxweş in ka Jin hemû jî li vê rojê radibine ser linga û vê berxwedaniyê pîroz dikin û min gelek kêfxweş in ka bi taybetî rojeke jina heye û em roja heştê Adarê li jinên cîhanê hema pîroz dikin. Em hezirtiyê xwe dikin ji ber heştê Adarê niha em prova dibin ê strane û Yanî kaçkê têna a çandê jî yanî her ji berê bi tir tên meselen berî nuha jî digotin eyb e meselen jin derkeve pêş ya karibe karê hunerê bike lê bi rastî jî yanî ferqa kaçik û kurî nîne li aliyê hunerê de li aliyê fende karibin xwe bidine pêş û haka Meselen malbatê wan hêla ba yanî kaç derkevne meselen dera û karibin li hefla derkevin û ew kaçê wê ji kur bi tir karîbe karê hunerê bike yanî ferqa kaç û kur nîne lê hema dîm jin bindest e li mal de û malbata wan nabe piştevan jî reke karîbe karê hunerê bike û hêviya min ji hemû Kaçê me ê Êzdiya heye bên tevlî çandê bibin û bi taybetî karibin karê hunerî bidine pêş. Me weke koma stranê û adîlane û şano jî hazir tê xwe kirine ji ber heştî adarê li heştî adarê derkevin û me weke koma hêviyên jinê Şingalê me strana heştî adarê me çêkiriye û me Li hemû jinan pîroz dikin. Heştê Adarê ew taca te ye, xemla buharê bi ruhê te ye. Heştê Adarê ew taca te ye, xemla buharê bi ruhê te ye. Rengên xwezayî ji bedewiya te ye, rengên xwezayî ji bedewiya te ye, ji bedewiya te ye. Destpêka dinê dergûşa jinê, jin wê azad kin dîsa vê dinê. Destpêka dinê dergûşa jinê, jin wê azad kin dîsa vê dinê. Jinê cîhanê mil bidin hev him ber zilmê bikin şer û ceng. Jinê cîhanê mil bidin hev him ber zilmê bikin şer û ceng. Bikin şer û ceng.